Ez Hawar Tunç, sala 1995 an li Şirnexê ji dayik bûme. Temenê min yê zarokitiyê yê ciwantiyê hemû li penabertiyê de derbas bûye. Yanî cihê dayikbûna min Şirnex e lê her tim ez li Başûrê Kurdistanê mayîme û mezin bûme. Temê temenê min ê zaroktiyê de ji eleqeyeke min bi helbestan re hebû. Min ji helbestan pir hez dikir. Yanî ji helbest guhdarkirinê, ji xwendinê. Lê bi demê re ev hest yê li hember helbestan bi demê re min xwest êdî binivîsim. Yanî ji guhdarkirinê zêdetir, ji xwendinê zêdetir ez ji di nav wêje de Henî xebatên xwe bidin meşandin. Ev ji di dema ku ez temenê xwe yê zaroktiyê yanî derbas dikim, derbasî dibistanê navîn amadeyî dibim. Bi taybet di amadeyî de yanî hestên min yên helbestnivîsandinê yanî ket meriyetê, ket jiyanê de xebatên min. Ev ji tabî bi min re sînordar bû ev helbest. Yanî min bi xwe dinivîsandin lê Min parve nedikirin. Heta piştî demekî helbestên ku min dinivîsandin êdî min xwest di wan xebatên xwe de gavekî cudatir bavêjim. Êdî helbestên ku ez dinivîsim hestên min xwest êdî bide pêş, bi gel re parve bike. Êdî min xwest gavekî wisan bavêjim. Berê ku ez Helbestên xwe bi gel re parve bikim. Helbestên min ji rêzê bû yanî zêde ew eleqeya min î mezin ji pê re neçêdibû. Lê piştî ku min ev gav avêtî min gotî ez ê ji nav pê de helbestên xwe bi gel re parve bikim. Êdî bêxim di bin xizmeta civakê de êdî hestên min bi heyecanek cudatir, bi hêzek cudatir dest bi vî karî kir. Ji jinên birîndar hez bikin. Ew wedriyên nîvço de nahêle. Wê hîdayet bi we de bîne. Dilê we yê bi asanî dikare zulmê bike, wê li zarokatiyê vegerîne. Hûn çi dikin bikin, li ser rûyê cîhanê jinekî keyfxweş bikin. Hîn li ser lêva behran wena nedayî çûkên reş bimirin. Hîn hûn li şemendefiran, li balefiran siwar nebûyîn bimirin. Hîn di keştiyekî de Li nav okyanûsekî de we bê hinekî xweş nekişandî hundirê xwe bimirin. Lê bes, hîn we jinekî keyfxweş nekirî nemirin. Mirinê li xwe qedexe bikin. Ji jinên Di tarîtiyê de mayî hez bikin. Nerehijin kel û pelên xwe, baz nedin. Ji we bê kel û pelên xwe kom bikin tev, bişewitînin di tarîtiya jinê de. Ji we bê cil û bergên xwe jî, ji we bê bedena xwe jî bişewitînin di tarîtiya wê de ronî bikin. Nekin sem, Tarîtiya ku di xwe de werîs da helandî, ne ji quncikên ku dawiya wan naxweyê, di wir de jinekî heye, ji we bê xencerekî li nav ziravên xwe bixin û wisan bikevin wê tarîtiyê de. Ji jinê hez bikin. Ji jinên êşkişandî hez bikin. Hûn, zilam, ger êşa jinekî himbêz nekin, wê dilê we ber bi kevirbûyînê ve biçe. Ji êşa jinekî, ji jinek êşkişandî hez bikin. Dema ku tenêtî û sermayê textê xwe li nav merkeza dilê jinê de danî, hûn ji seferber bibin. Tiştekî ji destê we neyê jî, ji şînahiya asîmanan gerdeniyekî bihûnin, li derdora gewda wê bistirin. Jin nazik e, narîn e, ji êşan re nehêlin. Dema ku êşan li ser bedena wê karê cesedan kir de bibin textor, bibin hekîm, ger nebû guneh ji be, Azraîl bidin ber keviran biqewitînin, ji jinê dûr bixin, ji jinê hez bikin. Ji jinên westayê hez bikin. Jinên neolotîk, jinên bi xwezayê re bûyîn yek, jinên destên wan kelişî, gul bi destên wan vebûyî û ji bêhna gulan jî bê par mayîn. Li wisan jî qeşmer nebin. Mala xwe ya nehmeyê ji bîr nekin, wisan kor nebin, nevexwin, birçî, pêxwas, tazî bimînin lê ji wê jina afirêner hez bikin. Kuro ax fêr bûye ji jinê hez dike, ax! Kevirê hiş diperçiqe ji qehran ji ber ku nikare ji jinê re bêje ji te hez dikim. Lawir bedduayan ji Xweda re dike ji ber ku nikare bi jinê re bipeyive. Tu kî tu? Eger niha jî nizanî, eger niha jî fêr nebî, fêr nebirîbî ji jinê hezkirinê, biçe, biçe li nav axê, bibe mêvanê dûpişk û maran, lê dîsa ya ku destê xwe dirêjî axa te bike, gulan li ser qebra te bide şînkirin, dîsa ew jin e, kuro ji jinê hez bike. Ji jinên Di metirsiyê de mayî hez bikin. Konên xwe daynin li ber deriyê jinê. Nobeta bê dorveger lê bigirin. Bila gerdon paçên xwe yên reş ji xwe veke. Şîna xwe ya milyon salî bi dawî de bîne. Qebristanekî din bi navê jinê bila di xwe de çê neke. We gelek jin xwezayê gelek xweşikbûn winda kir. We Qedem Xêr, Leyla Qasim, Lozan, Ama Goldman winda kir, rûyê we yê qirêj neket, tiştekî bi destê we ve nehat. Babiksalarî tiştek tenê jî bi dest nexist. Bizivirin. Li li dayiksalariyê bizivirin, ji jinê hez bikin. Ji jinên cengawer hez bikin. Ji bin fermana Enkî rabin, 104 zagonên Înanna ji xwe re nekin desthilatdarî. Înanna berî hezaran salan we qetil kirî, îro bi navê Zîlan rabûye û da'weya zagonên xwe dike li Mezopotamya. Tiyamata berî hezaran salan we bedena wê kirî du parçe, îro li çiyayên Kurdistanê mîna teyrê Sîmurxê xwe ji nû de ava dike ji xweliya xwe û dibe Sara. Ji şûrê destê Tiyamat hez bikin. Ji 104 zagonên Înanna hez bikin. Ji pîma bombeya Zîlan hez bikin. Ji agirê viyan hez bikin. Kuro ji jinê hez bikin. Ji jinên çiyayî hez bikin. Ji jinê hez bikin. Gelek spas dikim.